Weke di destpêka bultena xwe de me amaje bi çendê kir ku diya Emîr Hamid ji bo erkê behsa çîroka revandina Emîr dike, niha jî kam bi hev re li wê çîrokê guhdar û temaşe bikin. Û ew çar salê li hemên wan da çûyî. Û em digerin me ne Dêrikê hêj, ne Serê Kaniyê hêj, li vê Qonkişkê. Du car sê cara çûm Qamişlo Asayîşa Giştî. Ez çûm mekteba Tevdem. Ez çûm cem Qalîle ê Qamişlo. Em derin ku gavê hevê heftê xwe li me ragirin û ga dibê ne cem me yî û her yek ji xwe peyvekê dikê. Û Xwedê ket sala pênca çavê me de mirê Xwedê û li wî riya wî em kesekî nabînin. Ne ti kes û ala ji me bê. Ne ehzaba rokê got em ê lê bigerin em ê qalayî bikin. Û ne apociya xwe dayî ber. Û ji hundir bû de hemê girtî lawê min birin û çûn em ne wazan ka ev bi ku dibirin. Tu dembê layê min tune bû. Tiştê wî Xeyata xas xeyata şexsî layê min tune bû. Û em ne wazan ka ku çûyê sax e heyê tune ez nizanim. Hema min tiştek fêhm bikira ev lawik heyî û Xwedê Teala qet av çû ku ay dikim roj ji me bir ser tixtora ne av çû a ser wê. Qera bavê dibikim axa û têstiyê min digirî maçiskî yadê qurbanê negirî yadê were tu ji bo bavê min digirî. Û Xwedê em çavê me li riya wî çavê me li peyvekê em dikin nakin ne ne ehzab û ne milet û ne apoçî û ne kes ne qal dikin û ne lê digerin wexta ke apoçiya birî gelek lê me bidin û ne birî ew îro Mesûlê Sûrî ne ew îro dewleta Sûrî, hikûmeta Sûrî gerek ew lê bigerin. Ma muxaberatê çi ne? Mane gerek bigerin ji bin erdê derxin derxin. Ê givêr derket çû û got çûm cem wî. Lawê Hemed Eliyê Medê bil herf el wahed. Ez çûm hatibû got terî bi wan re çûm. Ew û di dê de. Û layê min û di dê yekî di man. Lawik fetrakê ku hatî girtin û ew kirin bine skencê ji qewla wan ve. Hat berdan. Ez çûm cem Şah Hemîd û wê ca ya bo Tirkî werê heyî got her cem layê me dê. Ez çûm cem layê me dê min got law law metirse û ez tişkî te nakim me jî şîrît girtiyê telefon û secîn hayî jê tune yî. Ewil ji nayê der xwe da min got dada em der xwe nede. Û nehatim werşe. Sualek kir tê ji min bêj ez ê herime. Got mêrê min nermal min got mêrê te wayê li qehwê. Dêg hatin ji min gotin reşandin pê wî hat newêrî bû xwe bisparta me. Ê got revandibû. Êg wir çûbû. Êg istixbarata ew biribûn. Îca ew emîr bû ruh û canekî bûn min dî hat cem min rûnişt. Min got ji min rast bêjî ew Xwedê wekîl bê û tiştekî kes bi te nake. Û carekê layê me dê gomriyê rep rep hat got pênc çar pênc heb miseleh û girtin derî. Emîr jî sê telefonê li ber wî nê li devanê te nesaxî ala esas ser wî emelî bike. Got ketin derî. Got Emîr rabû got heval bi ser ez ji we tişkî bêjim. Gotî deng ji we çêbe ew ê we kişand ser re dikin. Û piyê wan girtin layê me dê got deng ji cîrana bihatayê wê em berdana. Cîranê me derin disekirin dinerin sîzoka gumrika Dirbêsiyê yî. Îstixbaratê esayîşa Dirbêsiyê ne. Û got rahişt me em birin. Got em birin camê me girê dan û em birin. Got em çûn. Lawik ê ereb dibê em çûn birin serê kaniyê. Û her kire halê xwe muqabele bi me dikir. Got ez û Ekrem tev di got em berazan. Got me nizanî ne emîr hatî ne nehatî. Got em hatin got me wexta gew hatin weqa me bigirin got min telefona xwe li ber xwe li ber re hewşa we da. Got em vegeriyan tarî bû got min lawik hilda di hewşê ket hewşê û got raş telefona xwe min bir got min dî layê apê wan hatî hundir ketî hundir. Ka çi radê dewsal mabûn em nizanin çi mayî çi nemayî em nizanin. Got derî agirê wan biribû hundir agir ji xwe re hewşê dadabû ji bo agir ber agir bin. Agir birî hundir. Kilît bi emî rê kilît birî. Mirî xwe kilîta xwe bi xwe re bir. Û mirî em hatin ki derî têrkirî girtî, derî hewşê jî girtî. Got em hatin malê û em jî van layê apê wî hatî agirê wan birî hundir dîtî ew birine. Derijin kê dibêjin a boka me dêr dibêlaye deripê mêrê xwe dikeve terî em giyaştê vegerandin. Ê me dirok qediya. Hatî devê derî dibê ka keder me got ne li malê yî. Got vegeriya çû car hat got ka keder me got ji bo çî? Got telefona Emîr li vir e Emîr şandî wayê hatî ew ê ez ê telefona wî bibim pêşiya wî. Way telefona erdî bi min re peyivî gotî bira telefona min bînî bê. Me got ya we telefon bi kederê wa keder çû beled. Keder deri beled cîranê andê ya bû do pêrê varî min dexemê kir ser mala we amîr û hevalî bi hever çûn. Istixbarat bûn. Istixbaratê esayîşa Dirbêsiyê. Bi sîsoka gumrika Dirbêsiyê bi îsbat birin. Mijnayê me dêr got law Na wele sekinîn. Layê Şêx Cemîl got. Wa layê Şêx Cemîl, layê Hemed Gurî gi şahidin hatin sekinînê. Midîrê wî got ya bo belkî hineka di riya wan xwe werê kiribê. Layê me rê wan nas dikir. Got na. Got apo çî bûn bi seriya got erê. Bi dev negot erê. Elmuhim tiştê wan çêbû giş mir got. Min got te çima ji Aldar negot, te ji Mesûd re negot. Midî hêsrî wî herkî. Got zana laliyê mala we nerim agir dike zeva min de. Got ez derkevim ser rê ez ê bêm kuştin. Got tehdîd li ser me heye. Got wer cayî giriya got law got em nema bi şev radikevin ji ber tehdîda. Em newêrin bêjin. Ê min got Xwedê ji we razî. Ez hatim malê. Şêx Hemîd û Hesen got te çi kirin? Got hal hikûmet e. Min got ya bo hatiba girtin. Di riya me rê lazim bû me dawa xwe esqat bikira. Ne werî me bihata berdan. Got ew gir ji bona kes xelkê kaxa davêtin hewşa wan digot hûn emîr bernedire me we bikujin. We girt we himayeta wî kir wan hişt bi peyv jî min kurê. Û law lawik rabû giriya got Xwedê min dilê xwe got tu zanî tiştî nabêjî got ez tiştî nizanim. Rabû ez hatim malê. Layê xalê me Ebû Rêzan Mehmûd Erebo layê birê ca min e. Gole em hatî dibêjin heçî girtî hatine berdan. Ez rabû seherek camêrekî wek te hat got hey demî te bibim ez çûm. Ka Ebû Rêzan min dî hat merheba min got hele wesale vir wê Got min got ka lawo min dibê hevsê hatine berdan ma emîr nehat berdan dibê ma emîr li cem me yê. Ma tu me emîr biriyê. Kî ji lo kuştin? Mehmûdê Erebo, Ebû Rêzan. Wela rabû min got ne cem we yî got na hêm got saeta te xweş bê. Ê got her bira yek layê me dê bigirî demançê serî wî xê û gişî te min kurê û tê bîne asayîşê em got el fitnetu eşeddu minel qetlî. Ji bo layê me dê jî bê kuştin. Na babo bi serê me hat bira serê xelkê neyê û bi xwedê vay kaxed berî ku hûn bêjin hîn hûn derin siyasetê ez jê vedigerim. Vay şirîdê Amerîka min de yî û bi xwedê ez narim layê me dê nabe û ez emrê min ji xwedê re tiştê xwedê anî serê min bira nîv serê kesî dî. Ez hatim malê. Ez rabûm çûm tu nabê derim mekteba yasar sûretê min digirim dişîn ji Aldar Xelîl re. Aldar Xelîl Divê ez dixwazim ez Camîl bibînim. Dişînin tê dirbêsiyê keçikê min herdu derin min got ka ma keçikê min çûn çi safî kirin û çi zanin û çi safî bikin. Bi Xwedê keçikê min rabû Aldar got ez ê em cem dayê. Ew Elhama Ehmed hatin cem min. Got dayê em ber te sekin hema serê qetekî destê me xe gam zanibin em karkî bikin. Min got baba ez ê werî sekî destê we xim. Min got, Xwedê layê me dê ji min re ev got û ji min re dibêje mîr asayîşê ji bo wî bigirin min nehiştiye. Û layê min îstixbaratê asayîşa li Besiyê got. Û bi Xwedê layê min tu tiştek nekiribû ille xayeta şexsî layê min re bû hevalê dora wî tuhmayê mezin kirin. Xaltî Bertîbar hûn dizanin mesela îstixbaratê asayîşa Dirbêsiyê kirin. Ne PYD ne PKK em ê bê PKK em nayê PYD. Baş. Piştî çar sala ji girtina Emîr. Ev çar hezar ket sala pênca. Qedan keteya pênca da. Îro yazdê mehî ket sala pênca. Rehmet lê bavê te. Îro tu çi dixwazî bêjî wa kesê ku ew revandî. Rîsaleta ji war çi ye? Rîsaleta ji war çi ye? Ez recayê dikim hek bi reca be hey em em nikarin bi uslûbekî tal em nikarin. Em dêjin zanin li ku yê bira ji me bêjin li kî derê ji me bêjin. Kuştinê bira ji me bêjin, dan destê em min bira ji me bêjin, li cem wan bira bêjin, min ji li asayîşa Qamişlo goya bo min hesrê xwe nanê xwe pev dixwin. Hema li kuyê elmê me bigîn neyê. Adî we kuştibe adî yê. We da bi destê em min adî yê. Li cem we bi adî yê. Bes bira em zanibin. Sê sala destê min e, layê min destê ya min dewrê dima. Û li hesrê rokê tenê bi qasgirî emîrî rokê min nekir. Sê sala ha giş digot bi serê te. Şixa qinyata te pir min digot rûkê ji roja bê malê. Ev ya nizanim ne heye ne tune. Çar keçik û jina car û er erdê he nema kar qewet nema ez nema kar bikim kişkê jî bimeşim. Haletê anî serê min anî serê kesî. Yanî ere nav Îsraîl be Îsraîl ev tişt li bere nedikir. Gerek rehm li dilê wan keta gerek bigotana mehkeme bibe ew lawik. Ka te wa kirî ya bo min ji Aldar Xelîl digot ya bo wî bînin û ta sûka Dirbêsiyê. Bê ya bo zembê te ev bû em hikûmeten em vî tiştî qebûl nakin. Ya bo te ev tişt kirî ev tişt kirî ev tişt kirî û min jê got wela tiştê min got min got na me digot Kurdistan Kurdistanê Sûrî çêbin em ê li rixbetekê kevin. Min nedî zimê Kurd Kurda bikujin ne Kurd Kurda bidizin em herin nan tune gaz tune xaz tune benzîn tune mazot tune tiştek tune em dên beraqe. Bes Kurd Kurda bidizin. Ya dayê înşallah wê baş bibe. Ê min got wek çi heya baş bibe hera me xerab bû. Û Xwedê ev pê sala pêncayî. Çavê min emrê Xwedê û li riya wî ya heyî û ya tune hema bes bira ji me re bes bipirsin. Heger PYD'yî heger PKK'yî qewla PKK'yî heger heger hezabê me ene kesê û êd û êd rokê tenê li ber xwe nedan û ser telefonek televîzyonekê negotin li Emîr Hamid wan da çî hîna carna Zagros digot.